Bajarê Wanê bajarekî dîrokî û warê şaristaniyê ye. Demekê warê paytexta şaristaniya Urartuya bûye. Ji mejvê jî warê Kurdên Bakurê Kurdistanê ye. Ciyê eşq û evîna ye. Kesên ku xwezaya bajarê Wanê dibînin, li ber suruştiya wî a bêhempa matmayî dimînin. Lewra xwezaya çiyayên wî bi heybet e, wekî ku zindî be. Dengê çûk, dengê çem, kanî û sulavkan tev li hev dibe û dengekî melodik derdixîne. Sulava bi navê Muradiyê ye, an bi navekî din sulavka bargiriyê yek ji wan ciyên balkêş û melodik e. Navê vira Muradiya Şelalesî ye. Eva ava aliyê di çal diranê, aliyê di doğu bayîstê, di avê kaniyayê zefî, di cem ve dijin qaynaxê, qaynaxê wira ye tê, pir xweş e. Yekê têne vira jî vira îlê çinde jî, îl dişinda jî, di têne vira digerin lê keyfa vira wê şelalê vê avê manzara wê dikin. Sulava bargiriyê bi girêdayê navçeya Muradiyê ser bi bajarê Wanê ye. 8 kilometre dûrî bajarê Wanê ye. 8 kilometre jî dûrî navçeya Muradiyê ye, nêzîkê gundê Karahanê ye. Ciyekê geştîguzariyê ye. Ji vira Wanê ara wê 100 kilometre ye. Vira îlçayê Muradiyê heye, arayê de jî 6-7 kilometre heye. Ji zata jorê jî çaldiran doğu bayîstê ye. Ara wê de jî nîskê 100 kilometre heye. Eva qaynaxa avê de ji aliyê çaldiranê gelekî wê dêjin ki eva yayla sularê. Yani di ava qaynaxa wê ava taltî ye, ji binê erê dertê tê.
Bilindbûna Sulavê 5 mîtro ye. Ava Sulavê ji bin çiyayê tendurekê derdikeve û tevlî çema bi navê Bendimayê dibe. Bi hêza ava çem, av bi hêzekê ji qefa çiyê da dikeve xwarê û dîmenekê çavê mirova têr û tije dike derdixîne holê. Di demsala zivistanê de jî Sulav cim de. زر توریستین ورا هم زوستانی هم جی بهاری هم de yazın turist yabancı işte dışarıda işte içeride işte. Tene vera jî teslim hene nurxandar ama her çay kahve her tisheye. Ten vera tabi vera jî piknik alanı hene daha genişe ji bu ayla rahatiye yani hoşa pir. Zivistana vera mitaberi eri zav berfoytene ama li şeraler buz dikire. Buz ayvate girt millet zafti buna izlemeyi, buna te resim çekmeyi. Karşı zaten köprü heye, je köprüyü se şeralı buza ke zaf hoş dikire. Şelaleya Muradiye balagelek geştiyaran dikşine. Lewra le herama Serhedê Sulava herê bi xurt û xweş e. Her sal bi hezaran geştiyarên ji dervê Tirkiyeyê û ji nava bajarên Tirkiyeyê tên bajarê Wanê û serdana Sulavê dikin. Geştiyar li ber Sulavê wekî ku dîmenên tabloyên resman be wêneyan digirin û dema xwe li derdorê Sulavê derbas dikin. Hin malbatên ji derdorê bajarê Wanê jî di demsala havînê de li derdorê Sulavê seyranê dikin.